Piştî berhemên serkeftina pêşmergên Herêma Kurdistanê li sengerên şer û paqijkirina gundên li derdora Zimmar ji terorîstên DAIŞ û bo piştevaniya wan pêşmerga, xelkên Rojavayê Kurdistanê di şahiyên xwe de jî wê piştevaniyê didine diyarkirin. Gozavak ji nişteciyên Kampa Domîz bi cil û bergên pêşmerga beşdarî şahiya xwe bû û da diyarkirin ku îro ew zava ye lê heger were xwestin ew ê li sengerê şer berevaniyê di ber xaka Herêma Kurdistanê de bike. Destpêkê bi xêr hatina kanalê Zagrosê asmanî dikin û îro gelek xweş bi hatina we. Îro me ev qirçekanên xwe kiriye û cilkê pêşmerge li xwe kin. Em dizanin Kurdistanê me hemû pêşmerge ne. Îro daweta xwe de cilê pêşmerge de siba em li wacibê ne. Înşala Kurdistan azad e û em ji ti kesî natirsin. Înşala pêşveroj jî em ê bibin dewleteke bi serxwe û gelek kêfxweş in bi hatina we. Û em ti cara Kurd çavê me ji ti kesî neşikaye heta îro çavê me ji ti kesî bişkê ne ji DAIŞ e û ne ji Tenzîmat e û ne ji ti kesî. Înşala em ê bibin dewleteke bi serxwe û gelek kêfxweş in bi hatina we Qenatê Zagros. Wer bijî pêşmerge. Di vê zerfeyanê de wekû hestekî netewî min dît. Yanî em wekû Kurdê Rojava em amade ne her bi her awayekî em hazir in çike heta di govendê xwe de. Ji ber ku helbestan vî rengî dibêje dibê karê me Kurda ev e, xebat e û keyf e û şer e. Lê her serketin bo me Kurda ye û em vî rengî hene em silav li hemû kesî dikin û li pêşmergê xwe tevayî dikin û bi taybet pêşmergê Rojava ew ê ku îro bi canê xwe, bi hestê xwe, Hemû rengê xwe parastina her parçekî çaxa Kurdistanê. Ne tenê rahiştina çekê piştevaniyê ji bo pêşmerga û îro xortê Rojavayê Kurdistanê cilê pêşmerga li xwe dikin û karibin piştevaniya ewa pêşmergê me yên Rojavayê Kurdistanê û pêşmergên Herêma Kurdistanê bikin bi hemû histên netewî bi wa re bin. Bo bernama Art, Cemîl Osê.